Êvar baş bînerên hêja û xweştivî, bînerê Badînan Saet, bînerên Êvara Badînan, xweşhalîn careka dî em û hîn gehiştine fêk û du ji bo pêşkêşkirina bernameya we ya rojane Êvara Badînan. Bîneran wek wê nizanin ku ev bername rojane rabîtin mêvandariya kesanekî yan em jîn çend kesan a bo yekê li vêrê giftûgoyek bête kirin çi giftûgoya girêdayî bî bi rojê ve yan jî ya girêdayî bî tim zanîn û zanyariyên mêvanê me yê rojê. Bo pitir xizmetkirina hewayên hêja û xweştivî ev rûk em rabûyne mêvandariya mamostayê zor berêz mamosta Tehsîn Navişkî romannivîs. Anahiya Xwedê ev rûk hedê babetê me ser romanê bîtin ka roman çawa tête nivîsîn û çi cudahî di navbeyna romanê û çîrokê de heye û kî çiyet romanê binivîsît herwesa dê behsê rexnegirtinê keyn û û hejmareka diye pisyarên wekî va me yên amade kirîn. Dê ji mêvanê me hêne kirin hînin hêja û xweştivî jî Şên bi rêya wan jimara ew ên ser şaşa me diyar hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî her pirsyara hewe bî digehî te mamostayî. Mamosta Tehsîn destpêkê tu gelek gelek bi xêr hatî ser sera ser çava ev rûke bo êvara badîna. Spas bo vê mêvandariyê û delîva we da me. Zor zor spas. Mamostayê min em ji wê dest pê bikin em bêjîn cudahiyek heye di navbeyna romanê de û çêrokê yanî em şên cudahiyekê bikeyîne nav. Cudaya li navbera romanê û çîrokê cudayeka em şên bêjîn ya kevnar e. Heke tu bê dîroka romanê bizivirî yan çîrokê bizivirî. Demê çîrok dihate nivîsîn ew kesanên çîrok nivîsî destpêkê bara pitir dizivirînin bo Dîkamîronê Îtalî zivirînin. Wî zemanî de, wî demî wekî jê dibêjin, dibêjin taûn bi ser Ewropa dihat wî wextî. Çend kesek bêja tu revîn çûn xwe staret kirin çi şikefta ve cihê napanî ve da ku ew kula reş ji wan jê negiret. Wextê ev ve çûne cihekî ve xwe asê kirî dibêjin ewana herêkî gotî herê şo çîrokekê bo me bêjin ku di wextê xwe pê borînin. Herêkî çîrokek got tu wî wextî de bi navê dibêjinê Dîkamîron nuket hatîne tedwînkirin ke ji çîrokê dikurtin. Ewan nezanî ke wek hunerê çîrokê wekî vê gavê ku ji hunerekî pêşkeftî tê de bi tosa tê de nebî bes nivêsî wextê xwe pê diborandin bes piştî xelkekî xwandîn û li dîv çûyîn derketin wek destpêka çîroka kurt eve hate diyarkirin eve pitir ji ki li zivirte çerxê pazdê wekî ez ê xeleq neme pazdê çardê çarxê navîn bîn. Wextê ev Ebêdî ev çîroke hatî nivîsîn pî wextî hat destpêka çîrokê bî. Roman heke em bêne romanê wek janrekî edebî yê yê nû li Ewropa serhildayî her çende berî hingê jî dastan hebî, hikayet hebî, yê dirêj hebîn ev e ji herekî çîroka xwe heye geleka dûr û dirêj e. Bes wekî tu bêjî destpêka Romana hunerî heke em zivirînê ev destpêka wê dizivirte Cervantesê Espanî di wî wextî de Cervantesî Don Kîşote nivêsî. Don Kîşot bi erebî dibîne Don Kîxot herêk bi rengekî dibîne li muhim bi wî rengî nivêsî Don Kîşot nivêsî romanek nivêsî her çende tu şêyî bêjî rengekî pêtrankiyê anku komîdya bi xwe ve wergirtibî bes ya Ya ew romaneke tu bê rast ya wê romaneka kîr û ya têr felsefe bî tê de. Dibêjin destpêka romanê dizivirte bo Cervantesê Espanî wextê Don Kîşote nivêsî. Zor ca. Ev e wek destpêk. Lê piştî hingê ev janrê edebî pitir geşe kir û çîrokê ji her digel geşe kir. Bes pa kesanên çîrokê dinivêsin Bi tişt cuda bin ji kesanê romanê nivêsin yan kesanê tenê her du kop hev re nivêsin. Her du kan yanê huner û teknîka her du janrêt edebî heye şên her du ka binivîsin. Mamosta, cenabê te behsê gelek xalên giring û jêderên gelek em bêjîn law hate kirin. Bes heke kabrayek yan em bêjîn her kesek hebîtin her du ka pêk ve binivîsî çimku vê gavê belku hemî kar bûyîne îxtîsas yanî wextê tişt li îxtîsasî derkevt tu bêjî her duk pêk ve jî dê êk îxtîsas bît û dê karekê profeşnal yê derece êk yê gelekî baş dihête encamdan yan heker yê romanê yê cuda bîtin û yê çîrokê jî yê cuda bîtin dê wisa karekê ciwantir bîtin. Evet mîlte ser şiyan û behrey û behre û rewşenbîriya nivîserî dimînit. Heger em sehkînê piraniya romannivîsê cîhanî çîrokê jî nivêsin. Çîrokê jî nivêsin. Mesel bo nimûne dê sehkînê Necîb Mehfûzê Ereb koma çîrok jî getayîn û Zincîreka dirêj a roman Her em bêjîn niş çîroknivîsên zîrek û romanê tu jî gelek e. Gelek zîrek e. Paulo Coelho nike bi komeka dirêj a kurte çîroka heye û romanê baş û başê di vê gavê ser astê cîhanî jî bo 80 70 zimanê sax hatîne wergêran yê dinivîsit. Markîz her wesa yê çîrok çîrok jî dinivîsî û romaneka berkeftî û Nobel jî ya înayvî jî Nobel jî ya îna ya nivîsî. Em derxinê Joyce James Joyce yê Irlandî tu wextî de roman jî ka nivîsî û çîrok jî yanê piraniya romannivîsê cîhanê romannivîsin jî û çîroknivîsin jî. Yanê piraniya romannivîsa çîrokê jî nivîsin. Bi çîrok destpêka serborayî bid bo nivîsîna romanê ji ber ku Demê wî çîrok nivîsî, çîrok nivîsî berê xwe da wî nefeseka dirêjtir a hey şêt romanê jî binivîsit. Şêt romanê jî binivîsit. Ji ber hindê jik merc nîne yanê tu îlla çîroknivîsekê serkeftî bî. Bo vê gavê jî. Bo vê gavê jî. Her vê gavê jî tu dişêyî. Nuke ez ê xwe jî bêjim nuke ez çîrokê jî nivîsim, romanê jî ez nivîsim. Lê ez kîşkê de serkeftî me, Ew dimîte ser xwendevanê, xwendevan ew dê bi te hakim, ew dê biryarê did ka aya ez yan xêrî min di her du babeta de her du mecala de serkeftiye yan ne. Zor can. Mamosta, gotineke tête gotin ku çîrok ya gunda ye. Çîrok bo gundî ye, roman bo bajêrî ye. Ev axivtine ser çi binema hatiye gotin? Yan em bêjîn Çend rast e ev tişte ku heke çêrok ya gundî bît ser vî tiştî ya gundî ye. Heke roman jî ya bajêrê bît ser vî tiştî ya bajêrê ye. Tu zanî gelek tîyorê cuda cuda ser vî babetî hene ka ev gundiyatiya çîrokê rastî gundiyatiya çîrokê bit bit wek dîtina min bit ji wesane bit. Ji wê çendê dest pê bikit ku çîrok li gundat hatine gotin bes hingê çîrokeka bit çîroka folklorî bî. Bes roman bêjin kiça bajêran e yan berhemê bircwaziyetê ye. Eve gelek tîyor yê ser vê hatîne gotin ji Hîgilî bigire heta bête George Lukaşî û heta bête ev hizirvan û hizirvan û feylesofê Fransî gelek tîyor li ser romanê ku kiça bajêran e nivîsiye. Mesel dê gotineka vê dînîn ya Hegelî nîn. Belê. Hegel axivneka gelek ciwan heye. Ez xwe gelek pê daxwarim vê axivna wî. Bêjêt şi'r bo welatê nehuşyar e. Yê nehuşyar wekî welatê me vê gavê bara pitir em welatekî hemasî ne sergermî li dev me heye mesaîlê eqlî û têrwanînê nû tişt bêjî yê yê hizrî yê dûr û dirêj li ber dev me bi wî rengî nebin wekî wan a ji ber hindê dibêjit şi'r bo welatê nehişyar roman bo welatê hişyar û hişyartir. Hişyar û hişyartir. Ber ku roman roman têkistekî pexşankî ye tête nivîsîn, pexşan jî bi rêjeya eqlî pitir e tê de ji rêjeya atîfê û û înfîalata û û rengê dî tê de. Bes şi'r bara pitir heke tu sehkiyê şi'r bara pitir ser ehasîs û meşair û înfîalan e rêja eqlî tê de ya kêm e. Ji ber hindê ez bêjime te roman dê zivirîne sohbeta xwe roman berhemê bajêrî ye ji ber ku li bajêrî li bajêrî pêşkeftin peyda dibit ber ku bajêrî azadiya kesokî peyda dibit ber ku bajêrî mirovê ava avakirina mirovî peyda dibit ve ji ber hindê ji nivîsîna romanê li bajêrî peyda kiriye. Bo çi dibêjin bajêrî heke tu sehkê bunyatê wê felsefî tu bizivirî ji ber wê çendê dibêjin ku demê Rewş îstîqrar dibit, binecih dibit, xelkek aram dibit, deron aram dibin, hingê şê têkistekî dirêjê romanê binvêsit bi aramî û hizreka paqij binvêsit. Ve ji ber hindê dê sehkînê, sehkînê Herêma Kurdistanê roman gelek kêm hate nivîsîn heta piştî piştî nehî çar 2003 piştî ketina peykerê. Diktatorê li Bexda. Piştî hingê romanê taybetî li devera Bedîna, Bahdînan geşe kir, gelek roman nivîsa ne sahê da. Ji ber ku xelkekî şiûr bi aramiyê kir, şiûr bi bajêrîbûnê kir, ji vêrê nivîsîna romanê dest pê kir. Lê şi'r, şi'r, tu çê bêjî şi'r ya serdem e, di hemî dema de tête nivîsîn. Demê şoreşê ji de tête nivîsîn. Bala pitir şi'r di demê şoreşê de tête nivîsîn. Şi'r wextê tête nivîsîn, Mil bi milî şoreşger re tête nivîsîn ku bergirî bergiriyê ji mafê xwe dikit. Demê şair neşêt bi tivengê bergiriyê ji mafê xwe dikit, ew qelemê xwe bergiriyê ji mafê xwe dikit. Ji ber hindê şiir yan çîrok em şên bêjîn ya çîroka kurd taybetî di wî wextî de têne nivîsîn di wextê tengavî de yê ku mirov neşêt nefeseka dirêj nebit, hizreka aram nebit bişêt têkstekî dirêj binivîsit. Roman berovajî li demê bajêr dikevte di îstîqrarê de û binecihiyê de û hizra te paqij bibit hingê tu şêyî têkistekî baş binivîsî bi navê romanê. Zor can e. Mamosta, diyarkirina demî di romanê de yanî di romanê de şêy behsê demekê bikey ku gelekî dirêj bît yanî zemanekê berfireh bîtin tu behs jê bikey yan jî vê di romanê jî em bêjîn dem û diyarkirê di xwe hebin yanî naçê bî tu behsê demekî dirêj bikey meselen Piştî hinde salê dî, piştî yan hinde rojê dî û heta dî mayê. Tu zanî ew li ser ew li ser zîrekî û şarezaya romannivîsî dimîne dem û cih di romanê de ka tu dê tu dê tu dê çawa şêy bi rengekî wesa ku çêkî wî demî ew demê he ku xwendeva xwe tê re bibînit yan xwe tê re nebînit. Yanî pitriya rexnegiran gihiştîne wê qenaetê gelek cara heta demic kiriye yanî dem cih ez zemekan wekî bi erebî digot nê pêk ve wek dîtineka felsefî bara pitir vê çendî pêk ve girê din îhtîmala ev ev hizreş Einsteinî hat bit ev hizreka çawa dem û cih pêk ve girêdana di romanê de. Cih ser romannivîsî dimînit ka ev romannivîsî her çend dê zîrek e, çend dê şareza ye, çend hostayî heye dê şê demî diyar ke tu romanê de. Bo nimûne dê în careka dî James Joyce wextê romana xwe nivîsî Ulysses nivîsî. Ev Ulysses ev dastana Exrîqî wergirbî, hizra wê ji dastana Exrîqî wergirbî ya Homîrî wergirbî, Iliaza Odysseus wê rê wergirbî hizra wê. Bes bi şarezahiya xwe ew James Joyce hat bi şarezaya xwe ev demê hinde dirêjê wê dastanê ku wextê ew wê dastanê hindayî demekî dirêj hilda bes ew hat ew demê he hemî ew demê he gelek kurt kir kirine 24 24 saet yanî şev rojek sehkê welê kir ku alem pê baxivit ku çawa ewî ev henêre hebî şiyay yariya bi demî bikir şiyay vî demê hinde dirêj vî demî hinde dirêj û vî demî kurt kit û bête ser civakekî ji civakê çerxê bîstê, ji çerxê borî ewî civakî praktîze biket ku ew civak jî demekî wesa da jiya demê demê nexweşî û karesatê cenga cîhanê ya êkê da jiya. Di wî wextî de Cuyîsî jiya, Cuyîsî Ew dem îna tewzîf kir, ew dem Êlyaze û Êlyaze û Dîse îna, ya Homîrî îna tewzîf kir di wê romanê de bi rengekî hind şehraza heta vê gavê ji alem pê diaxivit û sohbeta wê dikit û rexnegir pê diaxivin ku çawa şewa wê hinêrê bikit wî rengî dikit. Yanî dem û çêkirina demî, dirêjkirin û kurtkirina demî mînte ser şiyan û zîrekiya romannivîsî. Zor çend. Mamosta em divê peywendiyê wergirîn paşî dê vekerê me. Êvar baş kak Hesen. Kak Hesen êvar baş. Kak Hesen heger fermûy. Êvarê baş be Seyda. Ser çavê min Kak Hesen kerem ke bira. Êvarê baş Seyda çawanî baş î? Ser serê min memnûnê te me fermû bira. Em dest xweşî li bernamê te dikin. Memnûnê te me kerem ke. Seyda ew romana pey Peyva romana kurdî. Belê. Peyva romana kurdî. Peyva. Gel gel vî wextî digoncit mesela welatekî pêşneketiye Romana kurdî. Romana kurdî. Min got gel Belê. Gel kurda digoncit ev li gel vî sîstemî. Belê. Her ev hebû kak Hesen? Belê. Memnûnê te me birayê min. Me peywendiyek he? Belê. Mamosta çi bêje kak Hesenî? Kekê Hesen spas bo beşdariya te. Romana Kurdî mebesta te romana Kurdî yani em şên ihtimale. Bêjîn heke em kurdiyeka petî bêjîn em şiyên bêjîn çîrra kurdî. Çîrra kurdî ramana romanê did. Çunkî gelek cara em dê bêjîn êk dê arêşek dê çêbitin navbera du mirova de êk dê havete ser patka yekî êk dê bête yekî bira dê bû çi mikiye pêşiya çîrrê. Rast e we. Pêşiya çîrrê yanî tu dê bû çi mikiye qaremanê vê çîrrê yanî çîrreka dirêj e. Yan çî an çîrra xwe dirêj neke. Çîrra xwe dirêj neke em şê bêjîn çîrr em şên dayne ser romanê navê romanê bes roman cîhaniya xwe wergirte bi gavê hemî dibêne roman em jî dibêne roman ke çîrr badînî yanî peyveka dirust ser romanê tê te Tê te praktîzekirin tu şê bêjî çîrok yanê ew biçîk çîrok yanê tiştekî biçîk çîr yanê dirêj dirêj kirin. Çîrawî em xwe jî dibêjin çîr dirêj e çîr dirêj e yanê roman yanê heke em bêyî sakîne eve heke em wêrekê bidîne xwe û zimanê me yê petî ye ya dirust e em şên çîr danîne ser romanê bêjîn çîr filankes çîr nivêse. Şîna tu bêjî çîrok nivêse bêjî çîr nivêse eve em şên heger biraderê me li ber bên Gehne wekî dibêjin rêkeftinekê em şên bi kar bînîn. Bes dê zivirîne bersiva biraderî ya kak Hesenî ka aya roman ser ez wesa têgihiştim ka vê gavê Belê belê dê guncî ser vî wezî vê gavê taybet. Min gote biraderê xwe roman rewşa aram de tête nivîsîn. Roman nivîs yê xudanê nefeseka dirêj Tiştê rewşeka aram de, hizreka ya ya zelal de, şêt hizrêt xwe têhizrîneka dirêj bikit, şêt nexşeyê romana xwe binvêsit, bi aramî wê romanê binvêsit. Ema rewşê tengav de, heger ez bêjime te neşê ji bikêrinaye ji dibit lawazî tê de hebit romanê wextê nivêsit. Çimkî ew ney aram e, ew dê çawa şêt îlla dîtina min ez xwe êk ji wan im wisa nivêsim. Heke rewş neye aram bit û ez neyê piştrast bim û hemî tişt li ber çavên min zelal nebin bit ez nedişim romaneka serkeftî bimvêsim bit lengî tê de hebin. Zor can. Em dê Mam Eskenderî jî wergirîn mamosta vegerîne me. Mam Eskender êvar baş. Êvar baş. Ser serê min. Destxweşiyê li canabê te tên bo vî bernameyê xêr hatine mêvanên te yê hêja û bihaciran jî dikeyin. Memnûnê te me Mam Eskender. Belê pêxweş im ez canayî bibînim wekû şarezayekî di warê nivîsîna romanê de. Memnûnê te me. Renge canabê wî baştir me zanî çunku ew wî taybetmendiyê heyî an pisporiya vî warî de heyî bes romana kurdî heta em çên bêjîn em nizanîn kanî ker çi rewş de ye bes heta salê nota jî gelê me di warê nivîsîna romanê de renge ji wan gelê hejar bîtin. Me romannivîsên navûdeng hebûyne bes zimanê diyê biyanî nivîsîne rengê cenabê mamostoy baştir me zanîtin zimanê farsî dinivîsîn, erebî dinivîsîn, tirkî dinivîsîn. Renge hokar jî pitir siyasî û dabeşbûna welatî û derbederî û malxerabkirina gelê me dîtin. Yanî ew delîl venebûye gelê me ku bişêtin Wekî nivîserekî ereb yan tirk yan faris yan rojavayî romanê de yê serkeftî bike yan romana kurdî berev pêş bibetin. Belê. Min pê baş ez vê pirsiyarê ji cenabê wî bikim nike cenabê wî romana kurdî çawa dibînîtin? Belê. Geheştiye çi ast? Yanî em şên bêjîn em yê geheştîne her çi nebît astê derdorê dixwe di warê Hem nivîsîna romanê hem xwendina romanê jî giring e. Belê. Cenabê wî ev ê çawa dixînîtin. Belê. Spas bi vê delîvê û navê min jî Mem Eskender e. Eger Belê. ez vê têbîniyê kem ku xelet hatiye nivîsîn navê Mem Eskender e. Memnûnê te me zor zor spas lêborînê ji te dixwazim. Mem Eskender dibêjîtin di salên nota de Em bijîn gelê Kurdê hejar bû, em bijîn roman nivîsînê de ber ew jî kartêkirina xwe ya siyasî hebû li wî wextî hemî dinya jî em bijîn zanîn ka rewşeka siyasî ya nalebar hebû. Em ê bes berî em bêyîne romana Kurdî vê gavê çi ast de em dê bes ferqiyekê mamosta êxîne di nav de erê li wî wextî ser çi binema tate nivîsîn û çenda bi hemas bû û vê gavê çawa tête nivîsîn. Xwînerê wî wextî çi bû? Xwînerê vê gavê çi ye? Wî wextî wextê wextê tate nivîsîn xelk çend li hîviyê bû nivîsîneka cenabê te yan ya her yekê dî bikevîte ber destî û vê gavê xelkî çi hay jê ye ka filanî nivîsa yan ne nivîsa yan ka çi lê hat? Spas bo kekê Mem Eskender ev peywendiya kirî û pisyarêt wî gelek cihêt xwe dabîn. Me sohbet kir berî nûkeje dibêjim me şilayenekî behs kir ke roman kengî tête nivîsîn bi duristî salên nota roman devera Behdînan taybet yanê tu şê bêjî destpêk bû destpêk bû bo nivîsîna romanê ke berî hingê salêt heştiya Hindî ez pê dizanim ku romana êkê li devera Behdînan hatî nivîsî û belav bûy, romana rehmetî Doktor Nafi Akreyî bî, Bohjîn bî di tu wextî de. Ew ji tu çi bêjî jiyannama wî bî, sîrezatiye bî, tu yê heçiyê bixwînî ji vê gavê du du berkiyê derêxistîn piştî hingê ji bergê dîtirê ji piştî wexerkirina wî. Mamostayê çîroknivîs evê mamostayê Suwarî ewî ewî erkê xwe rabî bû çap kir û derê xist. Mihemed Selîm Suwarî çîroknivîs e ez bêjim li kel Emrîka ne ewî bû çapa duyê derê xist. Spasî ve heke wî çap nekiriba û zehmet pê ve nebiriba bit da vê gavê berze bit û nema bes bergê duyê ji camêrî bi stû xwe girt û ke wek wefadariyek boyî bo edebê kurdî şiya ewê jî çap kir. Tu her tu wa sala da Seydayê Kerîm biyanî jik ewî jik deravê teng hindek vê gavê dibêjinê çîroka dirêj e hindek dibêjin ne roman e li mehûm wî jî tiştek ewî jî tiştek encam da tiştekê baş bî tu wî wextî da bo wî wextî baş bî cab da. Piştî hingê salê notê bara pitir rast em ketîne di azadiyê de bes azadiya me jik her ya bitirs bû her dîsa pitir biyavê şi'rê gelekî yê xurt bî tu wî wextî ji da heke em sehkînê vîsta valê me çalakiyê me yê roşenbîrî bara pitir layenê şi'rê wergirt û şi'r geleka xurt bî tu wî wextî de ji ber ku em di salê nota de piştî serhildanê heta serhildanê piştî serhildanê ji da ez şêm bêjime te Noto êkê şi'rê dest pê kir, qonaxeka diya şi'rê dest pê kir tu wextî de berî hingê ku piraniya şairê me rewşenbîrê me berê qelemê xwe dabî diktatorî, berê dabî rejîmê ka çawa zordariyê li miletê Kurd dikir. Sala noto yekê her serhildanê de şên bêjime te destpêka şikestina serhildanê şên bêjime te wextê piştî Kerkûk hatiye azadkirin piştî hingê Qonaxeka diya şi'rê dest pê kir ke şi'ra rexneyî bî bo bizava kurdî, bizava şoreşgêriya kurdî ku rexne lê kir ku bi erkê xwe ranebûye piştî piştî şoreş serketî û serhildan bi serketî neşaye bi erkê xwe rabit û gelek şaşî peyda bûn. Ez çê bijime te li wî wextî şi'ra rexneyî dest pê kir, komeka şairên me hat dest bi şi'rê kir û şi'reka dî nivîsî ya rexnê. Tu wextî da salêt nota. Ev ev şi're jî ya xurt bû heta ketina peykerî yanê bi dirêjahiya deh 12 saleka şi'reka dî hate nivîsîn şi'reka dî hate nivîsîn ku dibê digotinê şi'ra rexnegiriyê bara pitir rexne tê dabî heger tu wextî da şairekî pes nekiribane ya vî layê ya wî layê dî kir gelek ew şair îhtîmale çapla ji bûne tane lêdan dest bûne tane qutanê xelkekî ew cumhurê amade dibû Tu wê wan kur simînara da. Belê wextê şi'rêt rexneyî dihatine xwendin û rexne dihate kirin, xelk amade dibî û gelek bi hemasî dest xwe dan dikir. Dê sax mînîtin jî ew ew şi'rê. Ew dê sax mînî çimkî ew derbirînê ji wî wextî dikir, wî wextî dikir ya xelkî dikir. Lê roman tu wî wextî de her ya lawaz bî heke yekî bi xwe tiştek nivîsî ji bê te tiştekî yê bê serûber bî wekî min gotî te piştî 83 şûnîka romana kurdî tabiretî devera Duhokê geşe kir. Em dê Mem Eskenderî di temametî bersiveyn lê ev peywendiya ji mêj e serhêlê em dê wergirîn. Barîn êvar baş. Êvar baştir kekê Bilbil çawan î baş î? Memnûnê te me zor zor supas. Belê ez xêra dina mêvanê te dikem min pirsiyarek hebû û paşî min pêşniyarek jî heye. Se serên bes çek dengê xwe biçek bilind ke Barîn xan. Belê. Kerem ke. Min pirsiyara min ji mêvanê te ew bû erê romannivîs kî zorê romanê dîtê ku milê xwendevanî bo xwe rakêşitin? Bawer bike ez tê negeştim. Belê, pirsiyara min ew e, romannivîs bi kî corê romanê dişe dilê xwendevanî bo xwe rakêşitin? Dişitin bi kîj corê romanê xelkî bo xwe rakêşît? Belê, e. Û min pêşniyarek jî heye kekê Bilbil. Ser çava kerem ke. Belê, di her wekî em hemî zanîn ev demeke encamên qonaxa 12 ên hatîne aşkera kirin. Me gelek pirsiyarên heyîn li bi warê perwerdeyê xwendinê. Vêca em hez dikeyn li dî daxwaza gelek hevalêk min û her wesa malbata me jî em hez dikeyn tu mamosta berêz Ebdî Sibî mêvan kir. Çunkî tu dizanî em li serdemekê dijîn. Daxwaziyên me û pirsiyarên me bigihine perwerdeyê geleka zehmet e eger bi rêka ragihandinê Barîn, Barîn, deqekê mecalî bide min. Heger Xwedê hez ket me peywendiya bi mamosta Ebidî kirî, ez dê bêjim mamosta Ebidî gotî heger Xwedê hez ket sibahî çi mişkîle nebin, çi kombûnên giring ên ser astê wezaretê nebin, ez dê amade bim û ser çava me hizira kirî sibah îşallah aneya Xwedê Mamosta Ebid Dêlvêrê bît, heger ev tiştên min gotî nebin, heger çi mişkilên mezin nebin û çi kombûnên bilindên ser astê wezaretê nebin. Em memnûnê te yîne. Zor zor spas, zor spas. Em dê mamosta Yûsifî wergirîn. Merhaba. Ser serê min. Başî berêz. Memnûnê te me kerem ke. Spas bo mêvanê te Navişkî kin. Memnûnê te me. Ez kak Navişkî gotî roman wextekî aram û tête nivîsîn. Dîtina min ez eksê wî teswîr dikim. Ez bînim roman jî encamê tenaqizata û tedarubê mesaliha û zurûfê îctîmaî ye berteng rengvedana hindê. Her wekî carekê Çîxofî pirsiyar ket ke yekî ji nivîserên mezin e û dizanîtin. Dibêjtê çêrok û nivîsarê te gote ji kî ve tên, dîwarekê pîsê li wê ve dibêjtê çêrok û tiştê min bûme ji vêrê tên. Yanî ji encamê tenaqudat û tedarubên mesaliha çêdibin. Rewşa ne aram. Herwesa çêrokên çar dişîn romane romaneke aktif nivîsîn. Wekî meselan çi romana Dayik an ku El Um ya Maksîm Gorgî wextê li yekeke spêtî vê her kesekê wêrê ev romane hewl da bixînitin çunkî hinda karîger bû aktif bû. Em nizanin dê çawa vê romanê xurt ke û bi navişkî nabînê dewrê romanê jî wekî dewrê şehrê roj bi rojê lewaz bît û netîcê cîhangêriyê û ewlemanike û teqedima teknolojî û me'lûmatî û zor memnûn bû navişkî. Memnûnê te me. Mamosta Barînê min ne nenivîsa ka çi got bes barê me de destek nivîsa. Belê. Em dê Mem Eskenderî behs keyn biştên romana kurdî i çi az de şilayê em bêjîn nivîsînê û şilayê em bêjîn xandevanê jî. Ev rûke cenabê te çawa dibînî? Pisyareka ca ne dîsa ev pisyareka berdewam tê te kirin. Me arêşeka heyî heta nuke yanî romana kurdî wesa nehatiye xwendin ku tu pênaseyekê bidiyê ka me çi roman heye Tu bêjî egerê ku hindê ne ku nivêserî neşiyaye, roman nivêsî neşiyaye tiştekî wisa binivîsît heta xwendevan jî wisa bi sivikî werbigirî. Xwedê vêca ha ew jî ew jî dimîn te ser wê çendê ku xwendevanê Yê siyê bêt ku rexnegir e ev ê çendê diyar ket. Ew xwendevan ew e yê ku pitir ji carekê û du cara û sê cara romanê dixwînit ku bo xelkekê diyar dikit ev e roman e, ev e roman e yan ne roman e, roman e xelkek naxwînit yan ne roman e xelkek naxwînit. Heta nûke ji me ew nebîye. Yanî em neşiyayne pênaseya romana kurdî diyar kîn yan têkistê kurdî diyar kîn ka çi ye em dixwînîn. Nûke vê gavê hemî zanin roman roman li Amerîka Latînî ye mesela romana Waqeya sihriye hemî zanin serwerê tu yê dibijîn Markîze Borxise mesel ev e pê rabûye roman nivîsiye û hemî dinya hemî zanet. Wekî min gotî te berî nûke tiya romana romana Joyce James Joyce bû te got romana wî wextî ya Teyar li Weîbî li wî wextî komeka roman nivîsa peyda bû li wî wextî ew cûrê romanê nivîsî. Piştî hingê romana ya ya teşeyyû hat ya tişt hate nivîsîn. Piştî hingê romana nû hate nivîsî heta vê gavê bes van romana hemiya qonaxê xwe hene, navê xwe hene, rewşenbîriya xwe heye, xwendevanê xwe hene bes li nav Kurda heta vê gavê. Zor çend. Ev çende nehatiye diyarkirin ka me çi heye an nî çi nivîsim an çi çi nanivîsim. Nûke vê gavê heft roman min ê bi navê romannivîsîn rast e. Bes kî hatiye bo min bixwînî dibêj te min baba ev e roman e ya ne roman e? Kî hatiye bixwînê? Bêj baba ev e roman e an ne roman e? Helbet ew ê bo te Her kesê nexwandiye ku lawaziyekê diyar ket yan destxweşiyekê diyar ket. Wisan e, wisan e. Yanî kes nehatiye bixwîn bêj te min roman e yan ne roman e? Ez nizanim vê ka me romana kurdî çi az da yan çi az çunkî me ew pênase nedaye. Em neşayîne wê pênasayê bidine romana kurdî ka bêjîn heye an nîne. Mem Eskenderî sohbeteka dî kir gotî roman mesel piraniya wê bi ziman yê kurda bi zimanê biyanî nivîsîne rast e. Ez gel wî me bi Baştirîn romanê me zimanê biyanî hatiye nivîsînê. Selîm Berekatî baştirîn roman vê gavê navdarê ne yê erebane yê cîhanê ye jik. Boçî, boçî mamosta Bi zimanê erebî nivîsiye. Boçî, eger çi ne? Eger jî Ew dixwînin em naxwînîn berhindê rabûyîne hema navê wa kurd e û dê bo xelkekê dî nivîsîn û Ew ji qedera Kurda û dabeşkirin û yan ku parvekirin û parçe parçekirina Kurdistanê ye ser çend dewlete Yan jî nexwandina Kurda ye bo romanê. Romanê Kurd. Ma kengî Kurd. Wextê nexwînî tu mecbûr î mamosta vê gavê heker te heft roman meselen çêkirin kes nexwînî tu meselen em ê bêjin tu tirkiyê zanî tu mecbûr î êdî rabî bi tirkî binivîsî tu ew bixwînî xwe hel çi ye? Eve eve musîbeta mezin vêrê peyda dibit. Nuke ez ê pirsiyarekê kim ji xwendevanî. Nuke heger Yaşar Kemalî bi kurdî nivêsîba bi kirmanciya wekî ya me erê da ev nav û dengiya xwe hebit. Ev dengoya wî hebît. Aya heke Selîm Berekatî A bi devoka rojava nivêsîba da ev navdengiya xwe hebit. Aya heke derwêşiyanî ya rojhelat nivêsîba da navdengiya xwe hebit. Ez dibêjim gelek bi zehmet hebaye bes rast e wan xizmeta zimanê dagîrkerî biyanî kiriye. Mamosta me hene wekî van evên ku vê gavê cenabê te gotî bes heker ewa bi zimanekî dî nivêsaban da ew meşhûriyet û ew dengoyê wan e hebîtiyê ku evên ku te navê wayne. Ez bawer dikim da hebin wextê pênasa wan hat bo diyarkirin nûke min gote biraya xwe ez romanê nivîsim ez niza çi romanê nivîsim kesê çinkî negotiye min romana te eve ye eve ye eve ye rast ez jî wekî xwe bes kesê negotiye min bit me hebin ez navê me te me nînim bes heta nûke ew nasname nehatiye diyarkirin ku ka me hene yan nîne û Û çi kêmasî ji tê nîne tu bi zimanekî dî binivîsî. Nûke Paulo Coelho yê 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 Portugalî nivîsit an yê Paspanî nivîsit ya ter têne wergêran bo zimanê dî yê cîhanî hemî yê hebe kabrakî Brazîlî ye yê Portugalî nivîsit bes 80 zimanê cîhanî yê hatiye wergêran. 80 zimanê ne ne zimanê wî ye jik. Zimanê wî jî nîne. Bes yê hatiye wergêran bo zimanê cîhanî yê sax yê tête wergêranê. Eger tu bi çê peyama xwe bigihînî. Bes arêşa me li vêrê ew e em neşiyayne dev me bi taybetî li Behdînan ke jan ev janrê edebî li dev me yê sava ye em neşiyayne wê peyamê bigehînî. Em neşiyayne wê nasnamê bidîne romanê ka me çi romanê li devera Behdînan heye em çi corê romanê li devera Behdînan nivîsîn. Heta nû ke rexnegirek bila bêt bêşte min min ev heqê dayê daye romanê û me şiyaye vê pênasê bo diyar bikin. Carekê gengeşe li navbera min û mamostayekî zankoyê hate kirin. Mamostayê zankoyê gote min bira me tu çawa dibêjî tu çawa dibêjî vî tiştî dibêjî dibêjî em neşayîne rexne ser romana me nehatiye kirin. Gote min ev e manşetekî atifî ye tu diyê. Min gotê min gotê ez bêjime te ev e zanko ye ka çend dîrasat ser romanet me hatine kirin. Gote min bi dehan yê hatine kirin. Lê piştî min bi xwe kire babet û ez dîv çûm govara zankoyê, ez çûm ewêrê. Li mudê heft-heşt saleka de min govara zankoyê înane derê miseh kirê, sê nivîsînê ser hatîne nivîsîn, ez nabê me te çawa nivîsînê çawa, sê nivîsînê ser hatîne nivîsîn. Ew mamostayê gote min bi dehan, gote min bi dehan yê hatîne kirin. Her çend e govara zankoyê ne geleka berbelav e, çarçovê zankoyê tête belavkirin. Min gotê wela min nedît ez Îhtîmale xemsariya min e, kêmasiya min e, min govara zankoyê nexwendiye. Ez şiyam bi dest xwe bêxwim û ez şiyam erşîfê wan seh kim, derket sê nivîsîn yê hatîne nivîsîn ji ew ji bawer bike yani neşên bêjime te ka çawa bîn û bi çi reng bîn. Zor çi. Vêca heke em neşên nasnama romana xwe diyar kîn, min xelkekî dî dê bo me diyar kit. Îlla ew ji tiştî berê wextê rojhelatnas hatine Kurdistanê bo me tiştê me nivîsîn şînî ka vê gave em çîn dîf erşîfê wan çîn. Yanî dîsa vê rexnegirê biyanî bo me bê ser romana me bivêsin heta şînî ka em bêjin wala ev roman e yan ne roman e. Heke em bi xwe çi nekin kes bo me çi nakin. Meseleka kurdî jî dibêjit heke tu bo miriyê xwe nekî girî kes nakete girî. Zor can. Mamosta Barînê. Barînê wekî ez têgihiştîm gotî Barîn Xanê gotî romannivîsî çi çi corê romanê binivîsit ku xwendevayên serincawî bi xwe rakêşit. Ev ez wisa têgihiştim eger ez ewê dî sehwa nebim. Dîtina min Barîn Xan ew dimînte ser şarezayî û teknîka romannivîsî û xwendevanê wî ku pitir xwendevanê wî heş çi corê romanê dikit. Heger tu bêjî romaneka felsefî binivîsî ya kûr binivîsî û tu di ber re biçî û xwedanê backgroundekî rewşenbîriyê zengîn bî dibit romana te ya bi zehmet bit heta bête xwendin hemî kes neşên bixwînin. Bo nimûne ez dê nimûne romana evê dî bêjime te ya Umberto Eco yê yê îtalî ke rexnegir û ku romannivîsekî cîhanî ye. Evî romannivîsî roman romaneka heye bi navê manşetê wê bi navê Gul hema bi navê Gul isim werde. Romaneka nivîsî zivirte çerxêt navîn li wêrê qeşeke tê tu diaxivit li ser gendaliya dêrê da li Îtalya diaxivit sohbetê dikite bes bawer bike ewî hind rewşenbîrî û felsefa kiriye tê de. Hemî kes neşên bixwîne. Hema îhtîmal e dê bi nîvîkî ya dirêj e jî. Dê bi nîvîkî jî tu neşê bixwînî. Çimkî divê tu tu çend bişê çend mezdarê dî bixwînî heta wê rewşenbîriya wî kiriye tê de heta tu bişêy bi xwe vebigirî. Vêre ev romannivîse bo ev romannivîsê hek karê kirî ku romaneka bilind binvêsit bo civakekî bilind xwedanê rewşenbîriyeka bilind. Civakê me de dê çawa şê romaneka bilind binvêsî wextê te xwendevayê rewşenbîriyeka bilind nebêt ma tu binvîsî ji dê di kîstê te mînit. An ku li vêre te vê nevêt heke te vê tu romanekê binvîsî Tu tu vê romaneke wekî wî vêt ew tê dihet ya zimanekî sanahî bit yê serve serve bit rûdanê tu wesa bin ku bêyî hest bi zehmetê bikit tê bigehet yanê çawa tiştê mieleb li marketa tê te ber me em çîn elagê xwe dibîn tijî dikîn û tîn hemî tiştê mieleba wê gavê vedikîn bêyî zehmet û bê hew dixwîn te dîsa romaneke wesa vê bi sanahî bit ne hizra xwe tê de bikin ne we xwe tê de bit tu wan pêzanîna bikiye diye bi defî ji min ve îhtîmal e hekê xelkê me bixwîn dibit hosa bixwînit wekî dî ez nizanim. Ev e wek bersiva Zor can e. Narîn Barîn Xanê. Kak Yûsif, boçûna wî cuda ye digel boçûna te. Bêjtan roman, ez bawerê me ji encamê rewşê nearam peyda dibin, heger em bêjîn tenaqudat hebin, heger rewş nearam bîtin, bêjtan roman wî wextî tête nivîsîn, ne wekî cenabê te gotî li berfirehiyê û mirtahiyê û bajêrî dê roman wî wextî hête nivîsîn. Dibit ez û kekê Yûsif Têknegihiştinek li navbera me hebe. Çimkî roman serbor e. Serbor wextê te hebet germa serbor e. Do nike dê nimûne bêjim. Nike şerê me û tîroristên DAIŞ'ê. Belê. Yani ez dê ez dê çawa hikmî kim vê gavê ser me û DAIŞ'ê binvêsim. Aya dumahiya em û DAIŞ'ê bi dumahî katîne heta heta romanê binvêsim ya me û DAIŞ'ê ser me û DAIŞ'ê çîrokekê binvêsim. Qonaxa ta serborê vê dûmahîk bêt rast e vê tu wan meana ta diborî serborê bibînî. Mesel Kak Yûsifî bo min hindek romanê di qonaxa Marksiyetê û çeprewiyê înan bo min behsê Maksîm Gorgî kir û Çêxovî kir xudanê ku baştirîn çîroknivîsê cîhanê ye tiştê bê çîroka kurt nivîsî tu wî wextî de rast e Maksîm Gorgî xudanê romana dayik wextê meanat nedîtbana hizreka çep wî wextî Marksî Û Lînînî ve wextê wî wextî daxbar nebûba dibit ew roman nenivîsîba bes encamê dîtineka dîtineka serboreka dûr û dirêj piştî hingê Maksîm Gorgî jî gehişte di wê qonaxê de ew roman nivîsî ya tê de nivîsî. Wextê ez bêjim giştî hosa tê te nivîsîn bes îhtîmale halatê te roman nivîsekî hey îhtîmale halê tengaviyê jî de dê nivîsin. Yê te heyn. Îhtîmale êkê hey Tangaviye jî dê romana xwe tê de nivîsî. Bes ew ya temam e wekî wê ku mesele bi dîmahîk bê nimûne vêga vê cenabê te gotî şerê me û têroristê ye wextê şerê me bi dîmahîk hat şinî dê romanê nivîsî çinkî tu geştî encamekê. Encamekê yanî tu di qonaxê de Bes eger ji tu negeştî encamekê û tu binivîsî tu bêjî dê ya serkeftî bît yan her eslê wê ya serkeftî ew. Ew dimîn te ser romanivîs û zîrekiya wî dimînî. Bes çimkî wê gavê dê tiştekê bêjît belku sibahî ew tişte berû va jî bît mamosta. Berû va îhtîmal ew dê tena bo êkit. Belê belê. Yanê dê pêşbîniyekê tena bo êkit bi tiştekî wisa derkevit yan ne. Bes paşî ew dê çend necahetê înît yanî heger her ma ser hindê em bijîn pêşbînî bête kirin heger her hîviya pêşbîniyê bît hema em dê xwe girîn heta dîmayê. Wisa ne yanê tu vê tecrûbê re borî serborê re borî. Eriskin Kadûrî Emrîkî kitêbeka gelek berketî, pirtûkeka gelek berketî heye. Dixwazim her kesekê wê bixwîn, bêjtê bêjnê serbor, her serboreke. Yanê sehke ewî ewî çend serbor dîtine heta şiyaya romaneka nivîs romaneka serkeftî binvêsin. Romaneka serkeftî şiya şiyay wê romanê binvêsit û pêşkêşî xwendevanê xwe biket. Dîsa deyîne zivirîne Cwîsî heta ew serbora cenga cîhaniyê nedîtî û ew ewê dî nedîtî dîsa James Cwîsî James Cwîsî li wê li Emrîka Faulknerî li Emrîka li Marcel Proust li Fransa li Virginia Woolf li Brîtanya ev e grûpek bî tu wextî de romana Teyar el We'î nivîsî tu wextî de piştî ser Ser tecrûbêt yan ku serborê cenga cîhaniya êkê nivîsî, ser karesatêt wêrên wê çendê nivîsî eve şiyan peyama xwe gehînd piştî ceng bi dûmayîk hatî. Ceng bi dûmayîk hatî. Wextê ceng bi dûmayîk hat, tu dê tiştekî nivîsî, serbor gehete dûmayê em jî nefsê haletî. Wextê dibêjim em bo biraderî îna jî ke nimûne bo îna piştî 2003 romana Behdînan geşe kir. Bo çi geşe kir? Çimkî diktatorî nema te zanî tu geşe kîrê. Tu tu ji başûrî netirsayî ku ku ejdehayekê bi ser te de bêt û me tenebu'a hindê nekir careka dî dostêt me dê careka dîtirê beramberî me rabin û wî wekî wî ejdehayî lê û xwe li me kirine reşeve û piştî wana kê hizre aydolojiyeka bertenga tundrew nedikir wekî DAIŞ'ê dê dê perda bit careka dî gefa sinûrêt me kirine ve wî wextî wextê diktator çoy. Ez xwe yek ji wan bîm, ez tena bîm şînî ku ez tena nivistim rastî te vêt. Yanî hemî dema reşa wî, tirsa wî, helametê wî ser serê me bî. Piştî ew çoy min dest bi nivîsîna romanê kir û baştirîn qonaxa min a romanê ya zêrîna nivîsîna romanê piştî çûna diktatorî bî li her 2000 û çendê 2003 yê min min dest avêtê germiya romanê min dest pê kir. Eger çende berî hingê jî min dest pê dikir min nivîsî bes germe germa min a romanê piştî 2003 dest pê kir û geşte merhelê kewate Vê te serbor hebe do tu do tu binvêsî. Mesel tengaviyê de te çi serbor heye li dîf axivina kekê Yûsif yanî te çi serbor heye tu dê romanê pê nivîsî. Manê vê tu tu yê serborê re borî. Tu xilas bibî tu evê dî bî şinîka bêyî fantazî û aşopa xwe û backgroundê xwe yê rewşenbîrî tu bêyî romanekî tu şê bêjî romanekî tu biçêkî li dîf dîf endazeka kolajî tu romanê binvêsî û tu bidî xwendevayê xwe vê caka tu çendî zîrekî tu çendî hostayî tu çendî sinetkarî Ew min te ser te tu çendî serkeftî di biya vê romanê de. Zor can e. Mamosta me behsê gelek me behsê xandevanî kir. Baş e çi eger e xandevan nîne? Çi lawaz hate nivêsan çi baş hate nivêsan. Erê teknolojiya vê gavê kar tê kirin il hindê kiriye ku xandevan nebîtin. Erê qebarê wê pertoka mezin dema mirov dibînîn meselen pertokeke an em bêjîn dîzayna wê pertokê heta dîmayê we diket ku xandevanê lawaz bît. Yan jî em bêjîn ev e viya bîtin rolê xwandingehê ye, rolê Wezareta Perwerdê ye ku her destpêka xwandinê berê zarokê bidete xwandina ji derve ji bilî xwandina wî ya menhecê wî dê bûte pirsyar ji vê hên vî cildê heta vî cildî vê tin tu vê ji ber key û bizanî viya bîtin tu hindek tiştê dijî bixwînî yê ji derve dabû te hizreka berfirehtir, rewşenbîriyeka berfirehtir çêbîtin. Eger çi ne? Çimku me ew ez bawerê me nîne wa vê gavê ku li xwandingeha ku bêjne te xwandina ji derve jî bixwîne û mutaleê bike bo yekê rewşenbîriyek te hebît. Ev pisyareka can e û gelek car ji tê te kirin û ev axiftina te gotî bara bi te ji dikevte çarçovê bersivê de ya ez bo te bidim. Her bersiv nêzîkê te bersiv jê gotî. Yanî pêdivî her li qonaxa xwendinê em dest bi rewşenbîrkirin û hişyarkirina zaroyî bikîn ku me xwendevanê ne romanê hebit, hema me xwendevanê giştî me hebit. Giştî me hebit. Lê mixabinî ve dibêjim ser wan kewdanên me re kêm û kasiyên me hey re vê gavê me piraniya me qutabxanên me heke tu sehkê pirtûkxane lê nîne. Ku tu rewşenbîriya pirtûkxanê bo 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 qutabîçêkî ku li paşa rojê dest bavêjtê û xwandinê biket. Ev xwandina tê te kirin jik piraniya wan ew e behre ne, mewhîbe ne. Mesel behre ya hey zewqê te her ji biçûkatî li xwandinê din hindeke te hey kitêb gelekî kêm e jî ew. Kêm e. Ya kêm e. Têra naket. Tê yanî kêm e hindî kêm e zê ev e kêm e ev e nab te nab te rêje tu neşê bêjî rêje ye bes giştî vêt me me xwendevanê romanê hebit ev e ji mamosta dest pê bikit ji qonaxa seretayî savaxanê heta savaxanê ji dest pê bikit qonaxa wextê xet û xîç û maxîça çêdikit qutabî ji wêrê dest pê bikit ku binyatekî mokum tu bo deynî Te xwendevanekî yê baş hebit bo te li paşerojê peyda bit. Lê eve nebûye. Ser vê nebûnê ji re ev cîhangiriya hey sinorbezîn ji bi ser de hat bi hemî diwar bi serêk dayînan. Nuke ev teknolojiya he yanî tu şî bêjî em xwe nahesîn. Bes her yek ji me babet mala xwe de yan birayet mala xwe de em ê dibînîn çawa vê teknolojiyayê xêzan pirt pirt kir. Xêzan parçe parçe kir. Sehkê te çend zarot malê malê de hebin, nuke herê herêkî mobayîla wî ya dest da yan iPadê wî ya dest da an herê çat quncalkeke re ew bi tenê yê cîhana xwe de ew bi tenê li wêrê yanê yanê bî egerê hindê ew çet cîhana xwe ya taybet Me nezanî bi xwe bi kar bînîn. Me nezanî vêca ew nezanîna he jî çi tên mesel Gence tê hey ev gence du ke yê yê wextê wî xwendinê ev gencê he çi jê kêm e dê li wî gerhit di enternetê de. Di vê şoreşa teknolojî de ev gencê hey pêdivî çi ye dê li wî gerhit. Di bit xwendina romanê yan xwendinê dîtirê ew bo wî hindek pêdiviyê derecê 4 û 5 û 6 bin. Tiştê diyê heyn. Berî hemî tişta ew gencê he divê xerîza xwe têr kit. Nûke yê bêbehre ji xerîzê. Xerîza wî nîne vê gavê xerîza wî ya ya wesa bêbehre neşê tu bit li vê gavê ew hevala xwe gelêk derkevin biçine parkekî. Ew hevala xwe çiyê ji me vê gavê sekitê ew hevala xwe derkevine parkekî hekeyêk ne kiça te ji bit û xwîşka te bit. Eşîra te ji bit îhtîmale tu destê dikevte ser destê dikevte ser deskê debancê û xencerê. Anku ev gencî he wextê xwe dibînit ew ew. Ew yê têr nebûye, xerîzê wî têr nebûye, heta çûna ji derve bû çi tê? Ma bara pitir ji ber hindê nîne. Bara pitir ji ber tak azadiya tak takî nîne ku biçite biçite ji derve azadiyê wergirit. Wê nefesê helkêşit, wê azadiyê ji derve helkêşit. Mafê tu ji derve bêne parastin. Ev gencê heye em gelek ca dibîn ji derve ji qesta naşite ji derve. Ji qesta vê rêka xeterê nagirt û naşite belemeka yan qayîkeka kunkirî de û micazifê bikit û bişite ji derve. Ev naşe ji ber hindê. Ev ji ber hindê têt evî kêmasiyê teyn. Evî têrkirin nîne, evî kepta hey. Wextê kebit hebit, te vê nebit dê penayê bitê ku wê keptê, wê wê feraxê, wê Xalçîrê dê dirist bît bo wî. Dê xerîza wî temam bît. Rêka bînit tê de ev şoreşa teknolojiyê biçe tê de. Ku biçite twêrê de bixwe biçite twêrê de wê xerîzê tijî kit û biçite tê de. Wextê wê xerîzê tijî dikit, hizra wê namê wî namê te ser xwendinê bo min bê şûnî ku biçit romanekê bixwînit yan nexwînit, yan dîwaneka şîira bixwînit yan nexwînit. Yanî ne xwendina romanê bi tenê li devera me yan pirtûkê dîlawazî heta şe'r jî ew em pê dixurîn ku şe'r e ku bo civakên nehişyar tê tenivîsîn şe'r jî ya gehiştî wê qonaxê nayête xwendin bi girovê wê çendê ev şairêt me em ji bînî şairêt milî sehkê yê çine bazarê nîveka bazarê komit bin wekî wekî şe'r xwendina ereba û berê wekî berî esrê cahiliyetê wextê dixwendine Sûk Ekaz bî çi bînê tu gotinê tu wextî de gotinê li wêrê komit bînê şe'rê xwe dixwendin û xelkî bo dest qutan eve baştir eve ne baştir e. Yanî careka dî em ê zivirînê esrê cahiliyetê tên şe'rê dixwînîn bo xelkekî dibêjin babo werin bixwîn eve şe'r e werin sehkina me eve şe'r e bo xelkeke rêbarê sûkê re tê tu çi dê dibê bere xete ka tu çi dikî çi nakî. Yanî ne roman bi tenê ne rewşenbîrî bi tenê ne çîrok bi tenê ne rexne bi tenê heta şe'r ji evê ku vê gavê bikêr me tu jî ya di qetlaziyê de jî xelk naxwînit Û hemiyê berev têrkirina wan xerîza çin. Û heke em wan xerîza têr kirin ez bawer im dê dora romanê jî tu hemî tişta tu dê bite civakê kamil û xwedan merîfe û dê karwanê pêşkeftinê hajo. Zor can. Mamosta tu bêjî piştî deh salê dî biçin, 15 salê dî biçin, şinî ev romanên vê gavê ku cenabê te û gelek biraderên dî jî nivêsay, şinî bêne xwendin. Wekî gelek cara em bêjin gelek ji mêj hindeka romanê nivêsayin piştî çend salit bûrin, Şenî dê bînî tiştekî gelekî baş ê nivîsa û dê xwendevanê wê peyda bît. Tu bêjî ev e bi serê me jî bêtin yan em bêjin taybet bajêrê Duhokê roman nivîsê me tiştê nivîsa û kes naxwînît piştî deh salê dî dê xwendevan lê peyda bît. Ew jî dibînite ser barudoxa. Ma heke Kurdistan rizgar nebit, heke tu azad nebî wek takekes, civak giştî azad nebit û yê yê tena nebit, Ma yanî zehmet e hizir tu wê çendê da bête kirin. Heke em azad bîn, em tena bîn, gef li me nehatine kirin, em bîna xwedan alaya xwe, her çende heke ne ala ji bit em bîna xwedan herêmeka ya xwedanê xwe û nasnama xwe û xwedanê xwe û aborê xwe û xwedanê xwe û bazarê xwe û xwedanê xwe û dewleteka muessesatî ya xwedan sazî tu wî wextî da wextê sazî peyda bîn saziyên saziyên rewşenbîrî ji dê geşekin ji van saziyên rewşenbîrî dibit dê Saziyê belavkirina romanê jî dê peyda dê geşekin bi saziyê sînemayî dê geşekin vî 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 seroberî de dê heke di saziyê sînemayî geş geşe kir dê hewceyî têkistî bin dê hewce romanê bi bite sînaryo ev romane dê hewce binê ka dê ka kê behsê dîroka vî miletî di van 15 20 salê domahî de kiriye tu wê serborê de kiriye yê tê de jiyan mesel qonaxa şerê birakujiyê Qonaxa feqîriyê û hejariyê li salê nota ka kê behs kiriye kê behs nekiriye kê qonaxa aramiyê û perlemanî dê ête kirin teban eve dê bine film û dê dê bine dê ne xwendin ji ez bêjme te bes hengî rewşî hosa bite û rewş Kurdistan aram nebit û Kurdistan azad nebit û şû hemî dema gefê şerê birakujiyê hebin û em bitirsîn vî berpirsî daxuyaniyek da dijî yê dî û yê dî dijî yê dî da û hemî Reş û tirs û careka dî bîreweriyên nexweş bo xelkekî çêkirin eve hindî hosab te ez ez bi gumanim bête xwendin. Bes wextê min gote te bî aram û bî civatekî sazî roman nedête xwendin. Dê wekî Ewropa lê divê gavê li Ewropa li dimen vê gavê CD şi'r heye, CDya şi'rê heye tu di seyarê de guhê xwe bidî, tu tombêlê de guhê xwe bidiyê. Nûke li Ewropa CD roman heye, CD çîr heye tu guhê xwe diyê. Çîrek romaneka baş hatî nivîsîn ya bîye CD Bi dengê wekî dublajê zarvekirinê hatine kirin dê ji bajêrekî çî bajêrekî bo xwe guhê xwe diyê romanê rûdanê romanê heta tu çî bajêrê dî dê guhê xwe diyê. Çimkî ew civakekî hişyar in. Ez bawer im wextê em gihiştîne vê qonaxa îstîqrarê û binecihiyê rewşa me baş bî eve hemî dê êne kirin bes ba wext pê divêt. Wekî nivîserê Emerîkî Fukuyamayî regez yabanî yan japonî gotî ev cîhane hemî dê beref mebesta wî rojavayî çit, cîhangiriyê çit, cîhanîbûnê çit. Gotî çi vê gavê çi ne vê gavê got heke her wekî hespê wan a li biyabanê jê veqetiyên jê got careka dî dê hespê xwe girê din û kene vê vê şopê û careka dî ew dê zivirin hemî dê berev vê şopê ya nûke civakê lîberal yê yê rojava tê radborit. Vêca her wextekî em ser erê bî çûne wê rê bine cih bîm ez bawer dikim dê nexwendin û îşallah ew roj jî bêt dê gehîne wê qonaxê. Zor caran. Mamosta dayê me berev dîmoyekî ve çû pisyarên me gelekên mayî bes cenabê te heqê hey heker te bo çûnek yan em bijîn tiştekê dîmohêkê peyveka dîmohêke bî tu şê kerem key. Spas bo we û bo vê delîvê bar bike umêd û heza min pitir ew e me xwendevan hebit. Dija xwendevan ne ew xwendevan hebit yê ku tu bêjî hema dê wisa xwînit romanê de ne me xwendevan hebit pênaseya romanê bidite ka me roman heye yan nîne. Ew dem bêt ku em bizanîn ka me çi roman nivîsiye li devera Behdînan ya me nivîsiye ya me nenivîsiye. Ew wext bêt romana me ji geşek bêt wekî romana cîhanî. Em bîne xwedan roman ji ber ku nuke roman janrê edebî yê êkê yê çêt peyama civakan ji vî welatî bigehîn te vî welatî. Ji ber çi? Tu dê şerekê nivîsî îhtîmal e dê bi xwe nivîsî ev şere dê te xwendin li vêrê li vêrê û dê çi tu bes roman ne roman dê bi te filmekî sînemayî Subahî ew filmê sînemayî dê li Hollywoodê te pêşkêşkirin, dê li Yabanê te pêşkêşkirin, Ustralyayê te pêşkêşkirin, Brazîlyayê te pêşkêşkirin, Kenedayê te pêşkêşkirin. Ev e tu şiyayî peyama xwe bi romanê bigehînî cîhanê hemiyê. Bes yê dîtirê tu neşî. Hêviya me ew e ew roj bêt ev romanên me bine film, bêne xwendin, em xwedansazî peyama me bigehîn te cîhaneka dî û em bişên welatê xwe ava kîn û her serkeftî bin. Spas bo we. Mamosta zor zor berêz Tehsîn Navişkî zor zor spas bo cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me. Rûniştin gel te cihê serferazî ye. Vê delîva zêrîn we dêwa min û her û her serkeftî bin înşallah. Belê bînerên hêja û xweştivî hîvî dikem em şevin pîçek xizmeta we yên hêja û xweştivî bikeyn. Ta muhîn û xelekeka diya vî bernameyê jêr çavdêriya Xwedayê mezin da bin bi xatira we.